Rojavayê Kurdistanê weke cografî ji çemê Dicle ji aliyê rojhilat ve ji ser sînorê Başûrê Kurdistanê dest pê dike heta bi çiyayê Kurmênc diçe li rojavayê Efrînê heta wê demê wê derê dirêj dike û ji aliyê başûr ve jî digihê başûrê bajarê Hesekê. Ew xeta sînoriyê bêguman sê herêmên sereke yên Rojavayê Kurdistanê hene, herêma Cizîrê ku parêzgeha Hesekê ye, herêma Kobanê naverasta Rojavayê Kurdistanê û herêma Efrînê Kurd nav lê dikin Çiyayê Kurmênjî. Her wiha hejmareke gelekî mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê li bajarên Sûriyên mezin dijîn weke Şam, Heleb, Reqa, Munbic, Hums û Hema. Kurdên Hemayê madam gotin hate ser Hemayê, Kurdên Hemayê bi eslê xwe Kurdên herêma Kobanê ne, ji eşîreta Berazan in. Berî nêzîkî 300 sal li wê derê bi cî bûne, Kurdên herî dewlemend yên Hemayê bûne û Serokwezîrê Sûrî jî ji nava wan derketiye Husnî Berazî. Li ser asta Sûriyê gelê Kurd 15% ye rêjeya Kurdan ji tevahiya nişteciyên wî welatî pêk tînin 15% hejmara wan bêhtirî 3 milyon kes in li hersê herêmên Cizîrê, Kobanê û Efrînê û li bajarên din yên Sûriyê dijîn. Ka ji herêma Cizîrê dest pê bikim. Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Herêma Cizîrê li bakur û rojhilatê Sûriyê ye, li ser sînorê bakur û başûrê Kurdistanê ye. Hûn di nexşeyê de jî dibînin. Herêma Cizîrê dirêjiya wê herêmê ji Dicle dest pê dike, ji çemê Dicle li ser sînorê başûrê Kurdistanê heta rojavayê Serê Kanî diçe, niha ku di destê çekdaran de ye, nêzîkî 300 kîlometre dirêj e. Ji aliyê başûr ve jî ber bi Hesekê ve kûrahiya wê herêmê nêzîkî 80 kîlometre kûr e û dirêjiya wê jî paniya wê yanî 300 kîlometre ew jî li ser sînor e. Bajarên sereke yên herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bajarê herî mezin Qamişlo ye. Hesekê tê hem bajar e hem jî parêzgeh e. Dêrîka Hemko tê, Rimêlan tê, Girkê Legê, Dirbêsiyê, Tirbe Spiyê, Amûdê, Serêkanî û Til Temir in. Evana bajarên sereke yên herêma Cizîrê ne. Ferehiya wê herêmê jî nêzîkî 4000 kîlometre çar koşe ye. Kurd pêkhateya sereke ya herêma Cizîrê ye. Nêzîkî milyonek û nîv Kurd lê hebûn. Lê bêhtirî 500 hezar kes yanî nîv milyonek kes ji wan ji ber krîza Sûriyê, ji ber şer koçber bûn û derketine derve. Niha kêmtirî milyonek Kurd li herêma Cizîrê dimînin. Ew jî bi qasî 60% ji tevahiya xelkê herêma Cizîrê pêk tînin. Ji destpêka salên hefteyan de bi taybetî jî projeya zinara Erebî, Erebî jê re dibêjin El Hîzam El Erebî bêhtir bi rengî tê naskirin û siyaseta Erebkirinê bi fermî û eşkere hikûmeta Sûriyê dest bi plana guhertina demografîk li wê herêmê kir. Bi qasî 30% li wê herêmê Ereb hatine bicîkirin. 10% pêkhateyeke din jî heye, ew jî pêkhateya Aşûrî ne, Kildan in û Ermenî ne. Ev bû herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Ka em derbasî herêma Kobanê bibin. Herêma Kobanê jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, li ser sînorê Bakur e, li aliyê Bakur û li ser sînorê Roj Cizîra Rojavayê Kurdistanê yanî sînorê Kobanê li ser sînor li aliyê Bakur Bakurê Kurdistanê li aliyê din jî yanî li aliyê Rojhilat Cizîra Rojavayê Kurdistanê hûn di nexşeyê de dibînin ji Girê Spî dest pê dike ku niha destê çekdaran de ye heta rojhilatê bajarê Cerablusê diçe ew jî destê çekdaran û Tirkiyê de ye û nêzikî 80 kîlometrî herêma Kobanê li ser sînor dirêj e. Bêhtirî 35 kîlometreyan jî herêm kûr e û ber bi başûr ve yanî. Rûberê herêma Kobanê zêdetirî 3000 kîlometre çarkoşe ye. Hejmara giştî ya nişteciyên Kobanê tevî bajar û 360 gundên ser bi Kobanê ve nêzîkî nîv milyonek kes lê tê texmînkirin. Hemû Kurd in yanî 100% xelkê Kobanê Kurd in, Ereb û ew tê tune ne, yên din tê neteweyên din tê tune ne, lê di destpêka damezrandina bajarê Kobanê de li kêleka Kurdan bi dehan malbatên Ermen li wê demê hebûn, hinek vegeriyan Ermenistanê, çend malbat hîn mane, lê berê jî çend malbatên Turkmen û Ereb hebûn. Ew jî ne xelkê herêmê bûn, weke muwezef, karmend li wê derê kar dikirin. Lê Kobanê bi xwe 100% hemû Kurd in. Herêma dawiyê herêma Efrînê ye, niha jî dest çekdaran de ye. Nav lê dikin çiyayê Kurmên jî Kurd bi wî navî jî tê naskirin Efrîn. Li rojavayê rojavayê Kurdistanê ye, yanî dawiya rojavayê Kurdistanê ye. Ji rojhilat hetanî rojava 55 kîlometran dirêj e. Ji bakur heta başûr jî 75 kîlometran Kûr e herêma Efrînê. Rûberê Efrînê jî derdora 4000 kîlometre çar koşe ye. Yanî bi qasî 2% ji rûberê hemû Sûriyê. Hejmara xelkê wê herêmê bêhtirî 800 hezar kes bû berê. 95 sedî ji wan Kurd bûn. Lê ji ber êrişa Tirkiye û çekdaran ên alîgirên Tirkiye roja 20 meha yekê sala 2018 ew hejmara dî yanî hejmara Kurdan li Efrînê gelekî kêm bû. Bi taybetî jî piştî bêhtirî 300 hezar Kurdên Efrînê ji ber wan êrişan koçber bûn û li şûna wan nêzîkî 250 hezar koçberên hawirdekirî yên Ereb ji Gotaya Şamê û ji Idlibê li Efrînê hatine bicîkirin. Vê jî bêjim heft nahiyên Efrînê jî hene. Ev bû Rojavayê Kurdistanê.